Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Musulmana Xwedê Azze ve Celle di Qur'anê de dibe elîf la mîm zalikel kitabu la reybe fîh huden lil muttaqîn. Xwedê Teala dibe di vê Qur'anê de di vê kitabê de şek û şubhe tune ye. Yani ev kitab ji terefê Xwedê ve nazil bûye û huden lil muttaqîn û ji însanê teqwalî re hidayet e. Yani însanekî ku tirsa wî ji Xwedê hebe, ji Xwedê bitirsê, wextê ku Qur'anê bixwînê, ev Qur'an wê riya heq şanî dê. Ew însanê ku pey Qur'anê de bimeşê, wê hidayetê bînê. Peki însanê ku ji Xwedê tirsin, em ê çawa wan nas kin? Xwedê Azze ve Celle dibe ellezîne yu'mînûne bil geyb. Dibe însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de ye, bahweriya wa bi geybê heye. Yani bahweriyê bi Xwedê tênin, melaîketê Xwedê tênin, kitabê Xwedê tênin, bi Resulê Xwedê tênin, îmanê bi roja axîretê tênin, îmanê bi qederê tênin. Yani welew nedîtine jî ama bahwer dikin ku melaîketê Xwedê hene. Nedîtine jî dibe Resulê Xwedê hene. Nedîtine jî dibe roja qiyametê wê hesab û kitab hebe, bahweriya wa bi geybê heye ve yuqîmûne salat û dibe ew însan wextê li dunyayê ne jî îbadetê xwe li mêjê xwe dikin. Çawa Xwedê Teala 5 wext li mêj li me ferz kirina, ew însanê teqwalî çi dike li mêja xwe dike. Ve mimma rezaqnahum yunfiqûn û wextê Xwedê Teala malekî mulkekî didiyê, wî malî di riya Xwedê de xerc dike, di heramiyê de xerc nake. Wellezîne yu'mînûne bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil axireti hum yuqinûn. Û ew însanê teqwalî hem bahweriyê têne ku ev Qur'an nazilî ser pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bûye û hem jî bahweriyê têne ku Tewrat ji Hezretî Musa re hatiye, Zebûr ji Hezretî Dawud re hatiye, İncîl ji Hezretî Îsa re hatiye û Qur'an jî ji Hezretî Muhammed re hatiye. Bahweriyê va jî têne û bahweriyê bi roja axîretê jî têne. Zanê piştî vê heyatê heyateke dî jî heye. İşte Xwedê Azze ve Celle dibe ê ku ev özellik tê de hebin û teqwalî bê, ulaike ala huden min rabbihim. Evana li ser riya heq in, Xwedê Teala berê wa daye heqiyê ve ulaike humul muflihun û ê ku di axiretê de piştî heyata dunyayê xilasî bibin bikevne cenneta Xwedê de ha ev însan in. Vêca gelek însan di dunyayê de yaşamış dibin, gelek însan hene, gelek musulman hene, ê teqwalî, ê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de ye, em ê çawa wan nas kin? Hesenê Basrî radiyallahu anhu dibe wextê ku tu bixwazê musulmanê teqwalî nas bike, ew însanê teqwalî hinek özellik tê de hene. Yani yê teqwalî ji va însanê dî farqlî ne. Ê ku tirsa Xwedê bi wa re heye, özellika wayî pêşî çi ye? Sidqul hedîs. Daîma xeberdana wa rast e. Derûwa bi fi'lê pîs emel nakin, iştegaliya wa rast e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibe alametê münafıqa yek jê bi derûwa dişteğilin. İnsanê ku bi derûwa emel bike, bi vira emel bike, bi xeletiyê emel bike, ew însan yek ji jê re nikare bê teqwalî. İnsanê Musulman gereke 10 sal emrê derbas bû bê, bê wela xebereke bi derû ji devêm derneketiye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê henek jî dikirin, dîsa rast dişteğilî. Dibe pîrekek hatiye ba pêxemberê me pîreke extiyar gotiye ya Resûlallah ez ê çime cennetê an ez naçime cennetê? Pêxemberê me aleyhisselam gotiye însanê extiyar naçine cennetê. Dibe pîrek uzulmîş bûye, Pêxemberê me aleyhisselam gotiye uzulmîş nebe. Yanî di vir de mana wê çi ye? Wextê tu çûyî cennetê tê bê qîzeke xweşik. Yanî ne pîrîtî tê kevê cennetê, bi ciwanî tê kevê cennetê. Pêxemberê me aleyhisselam wextê henek li qarşî teref dikir, henekê wî jî rast bûn. Bije însanê musulman, însanê teqwalî, însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de heye, en ozellika wa yî pêşî gereke xeberdana wa rast bê. Vî zemanî en soruna mezin neqebêna musulmana de nerastî ye. Yanî jev re xeber didin ema xeberdanê wan nerast in. Dibêje vî tiştî halo kim ez însanekî halo me tu dimeyizênê ku xeberdana wî nerast e derû e. Demekî yek ji ozellikê însanê teqwalî xeberdana rast e. Xeberdana wa rast e. Ozellika du e wel wefa'u bil ehdî. Wextê sozekê didin soza xwe tênine cî. Yanî nabê wela me ev soz da ez nekim jî çênabê. Wextê ku sozê didin soza xwe tênine cî, wextê ku zemanê wê tê wê xeberdanê bi cî tênin. Mesela gotiye wela ez ê heftî kedî perê te dime te, wextê heftiya wî diqedê diçê perê wî diyê de. Ha mesela halo jî çêdibê diyelim kî te gozê heftîke dî perê te dime te ema piştî heftîkê îmkan çênebû gereke tu herê ba wî însanî tu duruma xwe jê re îzeh bikê ne got tu jê baz dê tu jê birevê wextê telefonî te kir tu telefonayî nevekê. Însanê misilman ji soza xwe re ji ehda xwe re saxlem e. Demekî ozellika duwa ji însanê teqwalî re wextê ku sozekê didin ji wê soza xwe re wefalî ne. Ozellika siya sileyê rehm e. Yanî însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de hebe ji diya xwe re, ji bavê xwe re, ji apê xwe re, ji xalê xwe re, ji metka xwe re, ji xaltîka xwe re, ji eqrebayê xwe re, ji xwe û birayê xwe re merhemetlî ye. Welew kî ew însan ne baş jî bin, dîsa çi dike? Sileyê rehmê li wa dike, merhemetê li wa dike, daîma qenciyê bi wa dike. Sehabîkî got, Ya Resûlallah, got ez qenciyê bi eqrebayê xwe dikim, ew bi min nakin. Ez rehmê li wa dikim, ew li min nakin. Ez qedrê wa digirim, ew nagirin. Pêxemberê me got, Eger gotina te rast be, weke got xweliyê bi serê wa dakê. Yanî ê te digihayî mirada xwe, ê wana jî xisar kirin. Demekî însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de bê, gereke sileyê rehmê bikin, merhemetê li eqrebayê xwe, li çewra xwe, li dostê xwe bikin. Û ozelika çara we rehmetu duafa. Yanî ji însanê zeîf re merhemetlî ne. Wextê li der û dora wa însan ne feqîr, şepirze, belengaz hebin, daîma çi dikin? Rehmê li wa dikin. Xwe li wa mezin nakin. Rehmê li wa dikin, şefqetê li wa dikin, bi zekatê xwe, bi sedeqê xwe wa însana desteklemîş dikin. Û ozellika pênca, Weqîlletul fexrî. Û zehf xwe li serê însana mezin nakin, yanî wilo xwe kubar nakin, xwe mezin nabînin. Daîma tewadu'ê dikin, daîma nefsa xwe piçûçik dibînin, daîma xwe kêmî însana dibînin, xwe li serê însana mezin nakin, xwe kubar nakin. Ozellika dî, we bezlul me'rûf, û daîma qenciyê li însana bela dikin. Daîma ji însana re qenc in, wextê hinek pirsa wa dike dibê wela çiqa ev zilamê ha qenc e, yek ji ozellika wa jî daîma qenciyê bi der û dora xwe dikin û ya dî jî we husnul xuluq û ehlaqê wa jî xweş e. Yanî îslam zîrva îslamê en meqamê bilind ehlaqê xweş e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye kî ehlaqê xwe xweş bike Xwedê eze we celle wê jora cennetê koşkekê dê wî însanî. Gelê misilmana. Wextê ku em musulman bin, gereke em musulmanekî qenc bin. Gereke va ozellika em di xwe de top kin, de em li cem Xwedê qîmetlî bin. Çimkî Xwedê Ezze we Celle dibê Înne ekremekum îndallahi etqakum. Dibê qencê we li ba Xwedê ew însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wî de heye. Wextê tirsa Xwedê di qelbê însan de hebe, teqwalî bê, ew însan li cem Xwedê qîmetlî ye û değerlî ye. Û di ayetê de jî te dît me got, Ve ulaîke humul muflîhûn, ê ku xelas jî dibin, ê ku xilasî ji wan re heye jî ehlê teqwayê ye. Xwedê Teala me bigerêne ji însanê teqwalî û Xwedê Teala tirsa xwe bixê qelbê me de, Xwedê Teala me bigerêne ji qenca, Xwedê Eze we Celle di dinyayê de jî û di axretê de xweşiyê bidê me û Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rahmetullahî we Berekatuhu.